دسته دانستاندکار یا سوری راگهاند کو چارەسەری لە سووریە چارەسەریەکە سیاسیە هێڤیەن gelê Sûriyê pêk tîne û her ku dereng bê dê êş û azarên Sûriyan li hundir û dervayê Sûriyê zêde bike. Desteya danûstandkar di twîtekê de li ser tora civakî Twitter ragihand ku serokê desteyê Bedir Camus bi şandiyê Yekîtiya Ewropa bû Sûriyê Danis Twinsko ra li bajarê Stenbol li Tirkiyê civiya. Di civînê de Camus li ser rewşa penaberên Sûrî li Libnanê û derbederên Sûrî rawastiya. Serbarî banga pêşkêşkirina piştevaniyê di warê xwandinê de. Ji aliyê xwe ve jî şandeya Yekîtiya Ewropa bû Sûriyê li ser tora xwe ya civakî Twitter ragihand ku di civînê de mijarên sereke hatine gengeşekirin. Her wiha çalakiyên komîserê û helwêsta Yekîtiya Ewropa ya Negor derbarê Sûriyê de hatine gengeşekirin. Her wiha Danis Twinsko ragihand ku wî li gel Camus tekezî li ser pêwîstiya zêdekirina hewlên dubare destpêkirina karê desteya distûrî û proseya siyasî li Cinêvê kir. Her wiha pabendbûna Yekîtiya Ewropa ya berdewam derbarê çareseriyê li Sûriyê li gorî biryara navdewletî 2254 kirin. Beriya niha jî serokê desteya danûstandkar ragihand bû ku helwêsta Yekîtiya Ewropa derbarê Sûriyê de ned astekî pêwîst ye û pêwîst e tevgereke navdewletiya ciddî were encamdan da ku sînorekî ji rejîma Sûrî ra deyne. Her wiha komîsarê kar û barên derva yên Yekîtiya Ewropa Josep Borrell ragihand. Pêwîst e çareseriyeke herdem ji nakokiyan ra li Sûriyê were dîtin li gorî biryara navdewletî 2254 da ku veguhastineke rasteqîne û giştgir encam bide. Her wiha tekezî li ser piştevaniya Yekîtiya Ewropa ji hewlên şandiyên navnetewî bû Sûriyê Geir Pedersen û rêbaza pêngav hember pêngavê ji bo dîtina çareseriyekê li Sûriyê kir.